Piştî xwepeşandanên tund ya sala par li paytext Xertûmê bi dehan jinên Sûdanê dibêjin hêzên ewlekariya Sûdanê destdirêjî li wan kirin. Qurbaniya jinên destdirêjî dibêjin di dema xwepeşandanên li dijî desthilatdariya Omer El Beşîr hêzên ewlekariyê êrîşê li wan kiriye. Ji vê demê vir ve pirsgirêkên derûnî li van jinan çêbûye û baweriya wan bi edaletê nemaye. Mayada yek ji wan jinan e ku destdirêjî li vê hate kirin. Di hevpeyvînekê ya meha yekê de Mayada bi şeş mehan cûcaniyê cêviyan e. Di meha Adarê de keçekê aniye dinê, li kurê wê di zikê vê de miriye. Ew nikariye xwedê li keça xwe derkeve, wê biriye sewîxaneyê. Hefteyê du cara serdana keçê xwe dike, wê pir hez dike, lê ev dibêje travmaya wê ji destdirêjiyê pir kûr e ku carna wê bi hêş dihêle. Wê şevê ez digeriyam û ew di pişt min dihatin û xeber digotin lê min gayê xwe nedayê. Dema ku ez geştîme cihekî, wa tiştek hafte ser ser û çavên min û min haj xwe nema her wek ku ez mirîm û paşî dest dirêjî li min kir. Bi dehan jinên Sûdanê di sala 2019 de di sisiyê meha Hezîranê de di nav sê saetan de rastî destdirêjiya hêzên ewlekariya Sûdanê hatine. Bi çend hefteyan xwepêşander li dijî Omer El Beşîr xwepêşandan li dar xistibûn li kolanên Xertûmê de. Mayada ku zaroktiya xwe de zewicî û paşê ji hevjinê xwe veqetiyaye dibêje malbata wê xwestiye ku ev dîsa bizewice. Ji ber ku ev nexwestiye malbata wê xwedî li wê derneketine û ev jî dest pê Karê çayxaneyê kiriye. Di dema xwepêşandanan de ev dezgeha xwe li nêzîkê xwepêşander çêkiriye ku çay bifiroşe û li rastî êrîşan hatiye. Dûma şûna destdirêjiyê vê fehm kiriye ku ev du canî ye. Di dema êrîşên hêzên ewlekariya Sûdanê de herî kêmî 87 kes hatine kuştin lê dozger îdayên destdirêjiyê tu carî qebûl nekiriye. Lê çalakvanên jin hemû qurbaniyên destdirêjî tespît dikin û dibêjin, leşkeriya Sûdanê kampeyna destdirêjî bi kar aniye ku xwepêşandanên bo demokrasî binpê bike. الاغتصاب كان جزء من العمل الممنهج العنف الممنهج اللي تم في ميدان اعتصام في فضل. Destdirêjî wekî tektîkekê hat bikarînan di xwepêşandanên Sûdanê de. Kuştin, lêxistin û destdirêjî parçeyeka tundûtîjiyê bû. Rêvebera Navenda Travmeya Zanîngeha Ehvat dibêje ev herî kêmî 64 qurbaniyên destdirêjî tespît kirine. Rêxistina Pizîşkên Sûdanê dibêjin hejmara qurbaniyên destdirêjî ji vê hejmaran zêdetir e. Lê jin behsa destdirêjiyê nakin ji ber ku şerm dikin û ditirsin. Zilaman jî hatine destdirêjî kirin. Dixtor Sara di dema êrîşan de li vir bûye û ev bi xwe jî şahidê wan bûye ku ev bi xwe jî rastî tacîzan hatiye. احنا لما كنا ورا الجامع Em li pişt mizgeftê bûn li pişt darê. Paşî we em dîtîn û hatine def me û destê xwe havêtin ser erdê me û hindek dar destê wan dabûn. Sûdan bi dehan salan di desthilatdariya leşkerî de maye. Eşkerekirina tundûtûjiya bi vî rengî testekî mezin e bo Sûdanê. Xwepêşandana li dijî desthilatdariya Omer El Beşîr bi ser ket. Lê xelkê sivîl hê jî nikarin siyaseta Sûdanê biguherînin ji ber ku desthilatdariya niha hem ji sivîlan û hem jî ji leşkeran ve pêk tê. Mihemed Dagalo rêveberê leşkeriyê ye û hemû îdayên destdirêjî red dike. Niha komîsyonekî serbixwe hatiye avakirin ku wan îdayan bişopîne. Rêveberê komîsyon Abdo dibêje heta niha ev ji 3000 delîlên destdirêjî tov kirine, lê ev nikarin qurbaniyên destdirêjî biparêzin. Me şiyanên parastina şahidan nîne. Ew karê hikûmetê ye û divê hikûmet berpirsyar be.